Berê xwe bidênê derecat û ew xêrêt em dest xwe ve tînîn seredana nesaxa de. Çi nesaxê biçîk bît, çi yê mezin bît, çi êşa wî ya berdewam bît, çi êşa wî ya mueqet bît, welew persîvekê biçîk bihêtê, welew êşê dom dirêj wekî sukerî û zext. Tu çûyî te seredana birayekê xwe kir, Tu bizanî êşeka dirêjîka hey wê eniyetê bike serê xwe de. Bila êşa wî ya berdewam jî bît. Heku tu çî pisyara halê wî û êşa wî bike. Dê Rabbil Alemîn Azze we Cel ecrê ziyareta nesaxî bo te nivêsît. Berê xwe bidinê Pêxember aleyhi salatu vesselam bêjtin men ade merîdan nadahu munadin mines sema tibte we tabe memşak we tebewwe'te minel cenneti menzîla. Gotî ew kesê seredana nesaxekî biketin. Nada munadin mines sema. Êk dê gazî ketê, melaîketek dê gazî ketê li esmana, li banê di bilind dê gazî ketê, tîbte, nesax, bi nesaxiya xwe ji guneha paqij dibît, ew ê serat det, ew jî paqij dibît. Tu paqij bûyî, dê bêjtê paqij bûyî. Tu însanekê paqij î, tu paqij bûyî ji guneha. Seredana te bû nesaxî. We tabe memşak, rêveçûna te jî bû nesaxa. Seredana te jî ew pêngavê tu tavê jî pêngavê tu paqij in. Yê di xêrê ne bo te xêr hesab in, heta ew pêngav bo te xêr hesab in. Çawa tu qesda mizgeftê dikey, cam'ê dikey, her pêngavek bo te bi xêrekî hesab e, eynen seredana nesaxî jî. Tabe memşak, madem rêveçûna paqij e bo te bi xêr hesab e. Ve tebewwe'te minel cenneti menzîla. Û te menzîlek, derecek bi xwe li biheştê jî bi dest xwe ve îna. Berê xwe bidinê çi mizgîniyeka mezin e. Çend derecatêt mezin in, çend xêr û xêratêt mezin in. Însan paqij bît, rêveçûna wî jî bo xêr bihête hesabê û rêveçûneka paqij bît Rebbil Alemîn ji wê rêveçûnê razî bît û her wesa Rebbil Alemîn dereceka biheştê jî bi seredana vî nesaxî bidetê. Nîmeteka geleka mezin.